li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê ji ber binpêkirina tedbîran roj bi roj haletên vîrusa koronayê zêde dibin. Piştî civîna kabîneya Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan pêşniyarên lijneya zanistiyê wekî biryarên nû yên koronayê ji aliyê Wezareta Karê Navxwayê ve ji bo heştî û yek parêzgehên Bakur û Tirkiye hatin şandin. Li gorî biryarên nû êdî qedexeye ku welatî li ser piyan li wesayetên komguhê swar bibin. Ev yek jî karê ajûkarên wesayetên rêviyan kêm dike. Ajûkar dibêjin naxwebila heqserê rêviyan bê zêde kirin. Amêza pişta me şila. Ano direksiyonê da paya bûn 5 milyon mu yemiya girtiye. 5 milyon. Daha da 5 milyon bi mala xwe nam bi mala xwe. Yocî xwe em dikarin ser niqab bigirin. Heqerê yek û nîv ve diduye. Bi yek û nîv didu heta êvarê şoxulê giştî ya mazotê ya temirê. Valla şoförüm abi, şoför ser minibüs şehir içime. Yani dediğim mesela Cumhurbaşkanı dibe ayakta yolcu ne gün o zaman biraz zarara halkı bide. Halkı için bak elve kirejiyane, elve şoförane, şoför 20 milyon, 30 milyon, 40 milyon ömüye digirin piyade ben. Paket ki jgara bigirin cevan demine 20 milyon para. Evana dev şikre ber dev masraf arabe ber. Öteber bu %220 ra bu arabe sesri hafte milyar bu 409 milyar. Li gorî ragihandina Wezareta Tenduristiyê ji ber ku welatî rênemayan bin pê dikin, halet zêde dibin û nexweşî belav dibe. Li gorî biryarên nû êdî ji bilî di nava malê de welatî mecbûr in ku li her cihekî maskan bikarbînin. Ango welatî dibe li kuçe û kolanan û park û baxçeyan û berav û kargehan maskan bikarbînin. Maskê me süreklî taxmiş kiriye. Em derkevin dervê em war taxmiş dikin. Em kidarin jê dîsa destê xwe dişom sabûnê. Yani em lema xwe digirin. Yani kişi li dervêne, herkes li dervêne. Wextê hepkî yasak çê bibe belkî xerab e. Berê yasak hebû, korona hêdî çû. Ama yasak rabû, korona dîsa dest pê kir. Wata tedbîra xwe bigirîse merim natirse ama tedbîr tune bese me tirse. Em dixwazin ki gelê me jî van tedbîra ew bikin, van tedbîra bigirin. Em naxwazin yani vî nexweşiyê em dixwazin ji ser me daf bibe. Welatî piştgiriya biryarên nû dikin û dibêjin divê yên ku rênemayan bin pê dikin werin siza kirin. Li gorî biryarên nû êdî li restoran, otel û kafeyan piştî demjimêr 12 şevê çalakiyên wekî mûzik, dawet û şahî qedexene. Yên ku van rênemayan bin pê dikin dê bi sizayên giran werin siza kirin. Rênemayên nû dê ji aliyê asayîş û rêveberên bajaran ve werin kontrol kirin. Li gorî ragihandina berpirsên qada tenduristiyê heger welatî rênemayan bin pê bikin, dê nexweşî zûtir belav bibe û bandora xwe li ser her qadeke jiyanê girantir bike. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.